devereka sarma devereka geleki sar köderiye Qarse nasıl Ankara köderi Qarse köderi revitiye kamazine ko bisaya trene tekirne tren her waha revitiyen ko merv dike tijari naş bir kirnej bekamberi xobden revitiye Qarse çil bu maraya Di serborî û serpêhatiya gelek kesan de çîrokek rêwîtiyê helbet heye. Hincaran hesret, hincaran hêvî, hincaran gelek watên hestiyar di nav xwe de dihewîne. Ji xwe rêwîtî bi tena serê xwe dinyayeke. Dibêjin ku kesên rêwîtiyek bike, ew roj ji jiyana wan kêm nabe. Rêwîtiya ku herî nayê ji bîrkirin jî bêguman ya bi trênê ye. Trêna nostaljikiya ekspresa Rojhilatê ku ji Enqereyê tê Qarsê divan rojan de alaqayek mezin dibîne. Trêna nostaljikiya ekspresa Rojhilatê bi taybetî li ser medyaya civakî jî alaqayek mezin dibîne. Divan rojan de kesên ku rêwîtiya Qarsê dikin, hejmarek zêde ew jî çiyager, wênekêş û xwendekarên zanîngehê ne. Turîstên biyanî û xemalî jî alaqayeka mezin nîşanê trêna ekspresa Rojhilatê ya sefera Ankara û Qarsê dikin. Turîst bi ekspresa Rojhilatê ji Enqerê tên Qarsê, piştêgera li navenda Kaşûnê ya Cîbîltepeyê, Gola Çildirê, Bermayên Aniyê û lîstika Cîrî de alaqeyeke mezin nîşan didin. Lîstika Cîrî de ji navenda Asyayê lîstikeke wek bav û kala tê lîstin. Ciwanên Qarsê hem ji bo ev lîstik nehêj bîr kirin, hem jî ev kevne şopê bigîje nefşan û hewlek mezin didin. Kê dizanibû ku demeka tevgera şer û cengekî îro ê bibe lîstik û nîmayişek. Sefera ekspresa Rojhilatê ji Enqerê ber bi Qarsê ve qederê 24 saetan dajo, lê ev 24 saet wê serpêhatiyên ku her tim bên bilêvkirin û neyên ji bîrkirin bi mirovan re bihile. Ji me gotin, ji we jî çûndin.